Ev girê Icaca yek ji girê ê herî mezin li herêma Cizîrê û yek ji girên herî girîng yê li ser Xabûrê nin. Ji xwe li ser Xabûrê 300 cihên dîrokî nin. Şandeya Îngilîzî berê li Iraqê kar dikirin, li cihekî jê digotin Nemrûd. Alimê êk li wê derê kar dikir Austin Layard bû. Ew bi xwe hat vê derê, hinek esbar li vê derê çêkirin. Dîroka vê derê di wan esbara nas kir bê vedigere serdema Aşûrî û serdema a Îslamî û çû di sala 1850 de bû. Sala 1983 de di wê demê şandeyek Elmanî û Sûrî hevbeş hebû. Di vê derê di kar kirin heta sala 1990 de. Li wê demê li vê derê dibêjin sê pêker dîtin. Pêkerê Lamaso em jê dibêjin yanî Usûd Mucenneha. Ev cî vedigere serdema Aşûrî û navê wî ê dîrokî Şadî Kanî ye. Demekê ji dema Nûriddîn Zenkî li vê derê jiyan kiriye. Ev Nûriddîn Zenkî jî li ne Xabûr li vê derê ye. Cisrek çêkiribû ji bo ji wiyarî Xabûr wer milê viyalî yanî. Ev ev jî gavek gelekî girîng bû di dîroka wê demê de. Ji UNESCO û ji her saziyê ê navnetewî yê li ser karê arkeolojiya dişopînin li ber mesûliyatê xwe bisekinin û ji ber ev cihê dîrokî dîroka hemû miletan e, hemû merovahiyê ye. Tenê ji bo parastina vî girî pêwistî bi 200,000 dolarên Emrîkî heye. Ne hikûmeta Sûriyê û ne rêveberiya xweserû ne jî rêxistinên şiwênwaran xwe didin ber. Hemîd Salih ku ev 63 sal in li vir dijî û serdema DAIŞ'ê jî dît, dibêje ku têra xwe hatiye dizîn. Wî bi çavê xwe dît dema ku DAIŞ peykerek gelekî mezin ji vir derxist. داعش نقبت بترس واستعانت استعانت من بعض العالم حفر بالقزمات. DAIŞ'ê bi tirêksan kola û alîkarî ji xelkê deverê wergirt, bi qazme yan jî kola bi rastî ev şûnewarên Sûriyê ne dewleta Îslamî derbas bû lê ne bi kolandina tirêksê peykerê Hubel dît. Ji bo dîtina peykerê Hubel zanyarî ji xelkê deverê standin, bilindbûna wî jî du metro bû. Zilamek bû, xeza li ser destê wî yê rastê hebû, wan ew hilgirt û bire rêveberiya Cibisa li Şeddadê û li wê derê ew şikand. وحملوه اخذوه على مديريه كبسه بالشدادي وكسروه هناك. Li Cezîra Rojavayê Kurdistanê 1043 cihên dîrokî hene ku li gorî amarên Desteya Şiwênwaran ya Rêveberiya Xweser di şerê Sûriyê de 40% wan ji nav çû, yê mayî jî metirsiya guhertina keş û hewayê li ser heye. Ev yek ji 14 tonêlan e, tonêlên ku di nava Girê Ecaca de heye. Girê Ecaca girekî dîrokî ye, cihekî dîrokî ye. Dikeve 35 kîlometran dikeve başûrê Hesekê de li vê deverê yek ji deverên herî dîrokî mezintirîn gir û mezintirîn cihê dîrokî li Cezîra Rojavayê Kurdistanê ye lê rastî diziyê talankirinê hatiye pêwistî bi gelek şarezayan yanî tîmeke şareza û gelek kesên dîrokzan heye heya ku her wiha yanî saziyên taybet yên bi dîrokê heye heya ku bi temamî ev gireya bê parastin herî kêm tiştê mayî ji vê girî bê parastin li vir dema ku mirov dimeşe perçeyên kevin kevir li erdê têne dîtin dibe ku di hundir de hîn perçeyên dîrokî yê bêtir hebin lê pêwistiya wan bi kesên şareza pispor û tîmên taybet Her wiha rêxistinên navdewletî yên taybet bi vî karî heye heya ku tiştê mayî bê parastin û wekî din tiştek ji bo parastina vê deverê li Rojavayê Kurdistanê peyda nabe. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Girê dîrokî yê Ecaca li başûrê Hesekê.